Riya azadiyê ku gelên Rojavayê Kurdistanê dani ber xwe bi berdêlên giranbuha hatine meşandin. Berdêl jî 12,000 şehîd e û 20,000 birîndar e. Her bihosteke ji axa Rojava avdayiye bi xwîna şehîdekî û şehîd Zagros jî bi xwîna xwe mohra xwe li şoreşa Rojava daye. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Zagros Dirbêsiyê, nav û paşnav Mehmûd Omer, navê dayikê Şemsa, navê bav Newaf, cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê, dîroka tevlêbûnê Dirbêsiyê sala 2017, cih û dîroka şehadetê Reqqa 12 meha nehan sala 2017. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Zagros nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Navê min Şemsayî ca Şehîd Zagros. Erdê Xenamiyê me. Wexta li medreseyê de bû ji medresa xwe gelkî hez dikir. Heya xwend heya sefê niha. Hevalê wî gelkî jê hez dikir, wî ji gelkî ji hevalê xwe hez dikir. Yanî orta wî û hevaltaniya wî, cîrantiyê wî gelkî xweş bû. Kes sefê niha eyd mehevdîkiya mîadê fehsa min kir û nekir min got ya bo dever mîadê fesikê xwe ku qet dimînî fehsê xwe me kaxeta wî jêr çêkir me foksa wî jêr girt. Min dî got na wele ez ê bigêm nav hevala. Dêr nav hevala çi ya bo got wele ma ez dafha wetenê xwe nekim û şeref û namûsa xwe nekim ma vê kî bikin. Ez nekim û ê din nekim û ê din nekim kes rabû ew çû. Min kir nekim got wele ez ê herim min got de her Xwedê bi te re be. Çû heya edaketê îcazê hat. Min rabû got ya dê tu nerhetî min got erê wele ya bo ez nerhetî min destê xwe emelî kiribû. Xwarin ji min çê dikir, hundirê min paqij dikir, karmarê min kij dikir, biçûkê min bû. Yanî ji kiştika min ji wî bêtir hez dikir. Û bi Xwedê bavê wê çaxê wefat kiribû, bavê wî ne tune bû, ez û wî bû. Û bi Xwedê çû rabû giya nav hevala, min dî rokê saet 12 nîro min dî yakê cewaba wî ji min re hat. Şehîd ket, ê ez ê çi bikim? Şehîd ketim ez min got hevalê xwe kişa ne çêtirê û tu bike nekî jî kezebê. Xwedê rabû ilmî wî ji min re hat. Ewra gotî em çolê jî ketin û me li xwe jî xist û em giriyan jî me tiştek fêm nekir. Û Xwedê law ew çîka wî hevaltiyê wa bû. Û em kirine ez rabû got ya dê got kêfa min ji hevalê mir tê û ji hevara re tê û bi Xwedê re ya xwe çol erdê Reqayê şehîd kir. Min got la ma wer fehsê xwe biqedimîn û car de here. Wele ya dê got fehsê min wa keyay wa min çika xwe secila navê xwe daniyê û bi Xwedê zikar min fehsê xwe biqedimîn. Ya min fokiş ser girtiyê, min got vay min kaxeta te xelas kiriyê, me hewya sefê niha derxistiyê got nayê. Min kir nekir nehat û rabû çû nava vala. Pênc mehî wî qediya û şehîd ket. Got şerî wî got got piling bû mezûyê mala min. Got piling bû. Got tirs lê tune bû. Tiştek hevalê wî gotin got yanî tirsa dees mees dilî wî tune bû. Got hema xwe lê diqeliban. Got dî carekê hevalekî wî şehîd ketî û çû hevalê xwe. Çû hevalê xwe bînê û bembe piçîk pê difecirî. Qenas lê xistibûn serî xistibûn û mayî pê difecirî. Û bi Xwedê law hevalê wî gelekî jê xweş bû. Û hevalê wî gelekî yanî jê hez dikirin. Û bi Xwedê ji bo wî kişa dinya xera kirin. Û kiş bo wî digiriyan. Û bi Xwedê law wexta şehîd jî ket hevalê wî kiş hate ey 15 ya 20 ya bêtir li cemê man. Ez ti carî wî ji bîr nakim. Heya ez sax bim, heya dinya bi dinya bim, heya xemezava bi saxî ser çavê min. Ez ti carî wî ji bîr nakim. Ana va di dinê li ber çavê min ên û sê keçikê min ên xulamê we bin cem zilamê xwe nên û çi xwe ji dirin û tên û çî dikin yanî ti carî ne wekû yî. Erê ez bi wan didû distînim timî el sûretî wî dinirim. Yanî ji hizti hezkirina min ji wî hez dikir zêdî qanûnî. Biçûkê min bû û sibê ewila wê li cem min bû karê min dikir çû ber heywanê xwe. Herî me rê keba dikir. Yanî vana li min ve nedihe ew nav hevala de bû ê di nav hevala de bûn. Ew tenê li mal bû. Ez û wî bûn. Û xwedê hezkirina min jê hez dikir zêdê zêdî kişa min jê hez dikir. Û wexta bavî wefat kir bi çûçik bû. Zarok bû. Diçû daha xwe davêt hemêzan duyadê ka bavê min goya bi bavê te mir. Û bi xwedê ez û wî mal be cem hev du heya fetra tewî emrî wî bû 17 sal. Emrî wî bû 17 sal û çû ket nav hevalat. Lawê min tu bi çûçikê, tu lê wê himlê giranê. Gola gozê herim, gozê dawa şeref û namûsa xwe wetenê xwe bikim. Û çû û şehîd ket. Kêfa wî gelekî ji zimanê kurdî jî dihat û ji xwendina xwîr dihat. Kêfa wî zêde ji wan dihat. Feqîr bû, alayî bû, ji hevalê xwe re jî, ji cîrana re jî yanî zêde qanûnê baş bû. Û diçû dihat ber heywanê xwe, karê hundirê xwe dikir, karê hundir dikir. Ez û wî bi tenê bûn, min jî nikarî kar mar bikira nerehet bû. Yanî wî karê me dikir, wî xwarin çê dikir, kevaniya me ew bû, dergûşka me ew bû, biçûçka ew biçûkê min bû. Xwedê zêdê min jê hez dikir û kêfa min jêr dihat û ê wî jî kêfa wî gelekî ji hevalî wî re dihat û cîranî wî re dihat û şexîl bû. Him şexîl bû û him ji medresa xwe jî hez dikir. Dihat malê, dihavê çentê xwe datanî kar û çekê xwe dixeyiran, çekê xwe yê eskerî dixeyiran, karê hundirê xwe kij dikir û karê me dikir, xwarin çê dikir. Cîranî wî karek bikira baz da çû alî cîranê xwe dikir. Dihat kulekê xwe didotê, şîrê xwe germ dikir, bi tenê bû, kevaniya malê bû û bi xwedê ew biçûkê min bû û ê hundir de ew bû. Orta wî biranî wî zêde xweş bû. Kêfa wî biranî wî ji hev dûr dihat, ew ê mezin bû, ew ê din binya ew jê meztir bû. Xwedê cana wilo henek menek bi hev dû dikirin. Piştî vê tariyê berî şehîd bikeve daketî îcazê. Hat min got ya bo te tê her rêca zê çentê xwe te dagirtibû got ya dê wele va ez ê her. Ew hevalê xwe bû. Min got ya bo deşte ma pere mere bi te tune bê ji te pera bi xwe re bibî belkî ji te re lazim bibe. Got nayê tiştek ji min re lazim tune yî. Xwedê rabû re riya xwe girt xatir ji min xwest û derket. Derket ez pê wî derketim heya devê derî ez giriyam. Ez giriyam îcar dil min vegeriya. Vegeriya min dîha serê min maçî kir, destê min maçî kir. Got ez ji bo ji te digirî min got ya wela ez bi tenê ma. Va tu jî çû. Her du birê te ne li mal in. Ez bi tenê me û di vî hundirî de. Min dî vegeriya çenteyê xwe danî û car dirûnişt. Rûnişt hêsê min paqij kir, min maçî kir. Got ya dê bi Xwedê got înşallah ji niha heya derê din el cem te me. Got ez ê telefonê bidim Mihemed bera bê malê ew jî li deh riya bimîne îcazeyê wan e. Piştî heya gewherê wê Umer jî dakeve. Heya Umer îcaza xwe las kir ez ê dakevim. Xwedê ew çû Umer daket îcazê, daket îcazê eyn wek îro de riya pêncşemê daket riya înê cewaba wî ji me re hat û çû li min venegeriya. Şehîd namirin, şehîdê me kişayê wê ber wetenê xwe yê. Navê me Umer e. Ez ji gundê Xenamiyê me. Aîdî bajarê Dirbêsiyê. Ez birê şehîd Zagros im. Zagros Dirbêsî. Ji xwe em wek şehîd di biçûkaniya xwe de gelekî wek dibê biçûkê malê bû, delaliyê malê bû. Hemû xweşkî wî birayî wî jê hez dikirin. Û kêfa wan jêr dihat. Û ji xwe ew jî bela ê herî biçûçik bû di malê de. Gelekî wek dibe girêdanek pir mezin di nav malê de çêkiribû, giş xwe lê digirtin, henek pê digirtin, radêj tênê. Ji xwe ew jî di biçûkaniya xwe de hêdî hêdî di ber mezinbûnê de ji xwe bi zarokê hevalê xwe re bi gundiya re ji xwe re dilîstin, ew bi bixara dilîstin, bi gogê dilîstin, derketina wan hebû. Wek zarokitî pirsgirêkê wan ê zarokitî hebû, biçûk bûn hev dixistin. Ema wek dibêjî giha demeke bo xortanî yanî bi ber bi mezinbûnê ve diçi. Tim û tim ew wek aşitîxwaz bû. Hevalê xwe nedêşand, nedêşt gundê mesela cîranê dora wî pê bandor bibin, biêşin, astengiya bigihînin wan. Yanî gelekî tim û tim cîrantî jê xweş bûn, dost jê xweş bûn, heval jê xweş bûn û hevalê hevalê xwe bû. Bi rastî hevalê hevalê xwe bû yanî tim û tim çi tiştê xweş berî ji xwe re didît dida hevalê xwe. Yanî dema ku dida hevalê xwe pê bêtir xweş kêfxweştir bû. Di wê demê jî ji xwe çûna hatina wan ê di dibistanê jî de hebû, hevalî wî bêtir çêbûn, girêdanî wî çêbû. Mêlî wî gelekî ji alî xwendinê gelekî hebû. Yanî tim û tim xwestekek wî hebû, tim û tim ji refê yanî di ref de tim û tim ew ê sereke bî yanî. Di wê de jî de ew hinek ê di ref de wek dikare bêje nakokî di navbera wan çêdibû ji alî xwendinê de. Ev ya digot ez ê herî jê hatî me û wî digot ez ê herî jê hatî me. Di werziyekê de ew bi ser diket û bi werziyekê de hevalek wî bi ser diket. Ji xwe nakokiya wan were berdewam kir ji sefê refê ê 53 ya de heya giha ê niha. Yanî tim û tim ew keçikekê bûn. Keçik ji zora wî dibir di cîna jê de û wî di cana di cîna jê de bi werziya bû, zora keçikê dibir. Tim û tim mêliya wî bi ser xwendinê de bû. Digot hez karim ez ê xwenda xwe berdewam bikim. Di wê çaxê de jî ji xwe alîkarî ji me jî dixwest û ji hevalê xwe jî dixwest û tim û tim baldarî ser xwendinê bû. Ew xweşikê xwe jî gelekî bi hevdû re girêdanek pir navbera wan de hebû. Piştî di wê xwendina xwe de yanî giya heya refê niha ino vê dawiyê min jê re got tu çi dixwazî tu bixwînî got ez dixwazim ez bigihim zanîngeha. Ino ez wilo nemînim. Ê got hema çi mir derkeve bes hema ez wilo cahil nemînim, nizane nemînim. Min got wela birê min te rêya te girtî rêyeke a herî baş û herî xweş yanî her bijî ji te re yanî rêya pênûsê îro rêyek a dikare bêje a dinyê ji tarîbûnê derdixe bi ber bi ronahiyê ve dibe. Got na wela got hez karim ez ê bixwînim. Di demekê de ew bavê min ji xwe wefat kir. Wî sermiyantiya malê kişand. Ey me ez çûm ketim perwerdê de. Ji xwe birê min jî tevlî hevala bû. Her sê xweşkê min bûn, her sê xweşkê min jî ji xwe zewicîn çûn. Ew dayika min man. Di vê re di karê malê xwendina xwe û karê malê dikir. Yanî pişta me gelekî jê girêdayî bû. Ji alî berpirsiyarta a malê û radîş karê giran gelekî radîş dikir, gelekî dikarî bû, zanî bû, tişt ji hev derdixistin. Yanî heta wela karek dikir jî bi şê bi tenê bi tena serê xwe nedikir. Bi şêwra me dikir. Yanî min digot va birê min ez ê ji xwe re hinek pez bikerim. Meselen piştî dewama xwe, piştî medreseyê têm, ez karê mala xwe dikim. Ji xwe zaten kar û qarbalixî û mal tune, zarok tune. Digot va ez ê ji xwe re derkim meselen ez ji xwe re ez ê hinek pez bînim ji bo xwarina wan, firotina wan. Digot ka ew dibên çi? Ê me me didît meselen me digot em bîn em karin bînin bes ka ê got dibê mane yekî tu bînê dibê berpirsiyarta wê hirînî ji hev derxê zane bê. Ê digot xelas digot tu bîn û şê de pê tune. Ê me me piştgirtiya wî ê madî dikir yanî a pera me didayê û ew ji xwe re bi pez û bi van tiştana radibû û kar dikir di ber xwendina xwe re. Ve piştî bavê me wefat kir. Hêdî hêdî ji xwe karê malê em dadketin îcaza û em diçû dihatin ê ka bekî bandora me lê bû û em dirin di alî xwendinê de mesela ev ya jî tevlî heva bû hevalî wî ê hevalê birêm ê şoreşger mesela dihatin derbasî malê dibûn bekî bandor ke axaftinê navbera wan çêdibû ji xwe zaten stranê kurdî helbest çek û rext Cilê kurdî yanî bi rastî wexta me re însanekî dibînî me re heybet digirê. Di wê demê jî ka belkî ew jî wek heybetekê jê re hat girtin wek dixwest ew jî tevlî vê şoreşê bivê ka ji alî çi di ciyê xwe bigirê yanî dixwest meselen ji alî çi di ciyê xwe bigirê pêşketina wê ji alî meselen bi rêxistinî de meselen dixwest parastina welatê xwe bike parastina gelê xwe bike. Ka xwe gihandibûn fek felsefa ku wî girtibû negirtibû ji em dibên bekî felsefa wî ji alî xwendinê de yanî di nava şirova mamosta de di nava çûn û hatina hevala de li cem me gelekî hebû. Em bên bekî ji alî wisa de bandor bê lê bû û bekî hinek hevalî wî jî hene di nav de bûn meselen ji xwe re giha meselen hevdû dîtin qala şoreşê bûye qala çinî wilo dibê carna li ber mere wilo tê qalkirin mere dixwaze heyecan dikeve dilê mere de yani wek ana mînakeke em ê bêjin ev şoreşa a. A herî dawî ev tiştê ku çêbûyê li Hesekê yani bi rastî wexta wa me didît heyecan dilê me digirt mere her biçûya tevlî bivayê yanî. Yanî ew jî dibin belkî ji bo vî wisa yanî dixwest tevlî bivayê û li gorî xwesteka xwe jî bû. Me sê cara min jê re got jî min got heya tu karibê tu bikaribi tiştekî ji miletê xwe re bike û tu dixwazî vî tiştê hanê ka were meselen ez ê te bim derbasî vê akademiya ez derbas bû vê were derbas bivê û dikare şoreşa xwe bi pênûsê şoreşê bike ne Şert û mercê in û got bi sîlahê şoreşê bike. Ti kari bi pênûsê û îro şoreşa a herî mezin a pênûsê yî. Got ez ê dixwazim êm ez bi ariq tû çek bikim. Me sê cara jêr got got êm ez dixwazim herim ji xwe tevlî bûyê. Fetrakê di me îdadiyê dira di qutkirin çêbû ew em dihatin malê bi kun ew diçû ew dihat bi kun em diçûn carna jê di di heyva dê di heyva dê me hevdû nedît. Cara a herî dawî min wî dî. Ez wî gîhan ser hev. Gova ez daketim îcazê. Ji xwe îcaza wî ew heştiriyê îcaza wî normal derbas bû. Roja berî herê. Wê jî wî nexweş bû. Min got çi heye got tişt tune. Min got ez dibînim in wek wecê te nexweşê. Got ez yani ez bêjim min çima çawa çilo got ez jî nizanim bes hema got astengiyekê di hundirê min de wek aciziyekê di hundirê min de yî. Me got ka vê carê ner bi ser îcaza xwe xwe got ez nikarim. Got ez naxwazim. Got hevalê min giş li wir in dixwazim tevlî li nav hevalê xwe de bim. Yanî ez naxwazim dev ji hevalê xwe bim û îro ro hevalê min di wê dira de pêwîstiya wan bi min heye bêtirî got ez li malê bim. Ê me jî got heger tu çû li xwe miqate bi û bi xêr û selamet bê îcaza bê em ê li benda te bin hêviya te bin heyatê bê. Got tişt pê nayê. Ew hevalê xwe girtin û çûn lê gîha wir ne gîha wir nizanim li ser WhatsAppê wî te min profîl derdikevin. Eno ser profîlê xwe danî eno rubema len a'ud samihûnî yanî gotî heger hey ez venegerim min bisamihînin. Avêtibû dilî wî yanî ser halê xwe û tiştê xwe profîlê xwe daxistibû gotî hey vê carê ez herim ez venegerim çi tiştê min ber hebe min bisamihînin. Avêtibû dilî wî yanî û ji çûna ji vir çû ne normal bû yanî. Eh. Û bi xwedê ji xwe çû piştî wê îcaza ez çûm heya ez vegeriyam di nefsa îcaza xwe de hatina ez hatim ji xwe bersiva wî ji me re hat. Ji xwe ji bo şehîda em giş deyndarê şehîdan in û em giş ser şopa wan in. Heya em karibin em ê şopa wan û em ê deyndarê wan bin. Ya ji bo şehîda em karin bêjin ji xwe şehîd namirin û pêşketina a partî em dixwazin û azadiya serokatî. Navê min Mihemed e, Umer e, ez ji bajarê Xenamiyê me, birê Şehîd Zaxros e. Çûkbûna wî wela em ne wek çîk bûn yanî em wek hevaltî bûn ne biratî bûn. Hê hevaltiyê pêr hebû. Yanî ji hevalê xwe re baş bû. Hevalekî xerab tune bû yanî. Dostê hevalê xwe bû yanî digot hevalekî ketî tengayê dî bi hevalê xwe radibû. Mersele bi xwedê wilo bû yanî. Di şerê ew destpêka 2017 tevlî bû. Ez 2011 bû. Endamê 2011 bû. Ew 2017 tevlî partî bû. Di perwerda meh û 15 roja kir. Ez çûm cem wî perwerdê min got ka jiyana perwerdê çawa ye ka çilo bi te re derbas dibe. Got wela xweş e got xwezka wê çax ez jî bi te re tevlî bi vira ma. Min got va dîsa tê tevlî şoreşê bû dîsa tê tevlî partiyê bû. Şehîdbûna wî çawa ew şehîd ket em di hemla Reqa de ez destpêkê diketim Reqa de tabûra me silehê giran bû nuqta me xirbit benat bû. Destpêka Reqa ez ketê me du meh û pazero heya me Reqa rizgar kir. Ew mabû pazero me Reqa rizgar kir baya ew grûpa wan hatin. Ew ji wan hatibû heyê me ji hev tune bû. Ez di şari'ekê de bûm ew di şari'ekê de bûn. Ew çawa jiyana xwe ji ceza li weka şehîd ket. Hevalekî wî şehîd ketibû. Dijmin çawa kiribû ew heval mayîn kiribûn. Wî jî çav reşê heval ketî şehîdê di hundirê dikanê de yê. Çawa dike ji bo wî xelas ke bi nigî digire dikişîne mayîn pê difecire. Mayîn pê difecir di ber xwe dide ji bo xwe xelas ke qenas lê didin. Hevala dema min re axivîn got sê heval kesenê şehîd ketine û karin wan xelas ke me got ji pê nayê. Em çûn ew dîsa di hevalê xwe bûn. Xwedê destpêka wan kişand ne ew bû ê didan ew ê siya ew bû. Ew şehîd ketibû cana xwe cez dabû. Yanî mayîn pê difecirî bû qenas jî lê xistibû li serî xistibû. Rabû me wan anî, me wan anî me şifa ereqa te dî wan paqij kirin. Hevala ji mir got ku xela tê ji bê sekinandin peyva min ji hevalê ku min got heval ma ne birayê min tenê şehîd in ma evane em giş îro birayê hev xwişkê hev şehîd kirin. Yani rastî birayê min şehîd ket di ber weten di ber şeref û namûsa xwe şehîd ket. Xelas heya ku me damê ada xwe yê. Yani ne de eya şehîdî ya ez dema dirim şerê xwe dikim xwedî gorê şehîdbûnê jî ket û min telefon da malbatê jî tedî min got ew birîndar min negot şehîd e. Min got va jî yorê bişîne malê û min dîsa destpêka şerê xwe yê reqa kir. Erê wele deh rojê min reqa qediya hevala wî anîn Hesekê ji Hesekê anîn vê de hevala hatin cem wê komîtaniyê min hat cem wê got got ka em ê herin te dî û cenazeyê birê te çûyî. Min got em reqa xelas kin talê ez ê herim. Ê ji min got got nabe got cenazet û nabe. Rabû ez ji reqa ez hatim me li vêka me yê veşart di sê ro li vêka ma konî rabû ez dîsa çûm ketim hemla xwe a reqa de. Yanî me xwe dîsa jî me xwe hazir dikir ji bo Efrînê hevala nemaşt ez nemaşt ez herim gotibû birê şehîdekî nemaşt. Dema destpêka Şehîd Zexros tevlê bû piştî perwerde xelas kir ew cebxane sîlam kiribû. Nuqta wî li Eraçîkê bû, li Sewamê bû, li Aliyê bû. Hevalî gelekî kêfxweş bûn, dihat malê ew hevalê xwe kamil dihatin, diçûn ew hevalê xwe giş bi hev dûr diçûn. Dema di hemla Reqa de wî ji hevala gotibû ez ê herim, hevala gotibû em te nabin. Wî çawa kir çav hevalê xwe dî hevalî çûne ew tenê ma. Wî çû xwe avêt serê dawiya seyarê û hayê hevala jê tune ew bi hevala dere. Heya pî şehîd keve neh ilmê hevala digeyê ew jî çûyê li weka şehîd ketî. Erê wela yanî hevalî gelekî kêfxweş bûn, jiyê xweş bûn. Bi ku biçiyana, bi ku bihatana, giş bi hev re bûn. Ew çi ca da dema derket îcazî cana îcaza me ew jî carê bi hev derdiketin her meh û nîvekê dim ha carekê derdiketin. Îcaza me wî li hev du diqelibî ez hatim hundir tije heval e. Giş pê re bûn. Ne diçûn malê, giş hatin cem wî li vê deka îcazê xwe li vêka xelas kir û diçûn.